Belê temaşevan hêja bultena Kurdî ji Orient News êvar baş bû destpêka bultena me de ser nûçe. Li Çiyayê Agirî gerîlayên PKK û êrîşî leşgerên Tirk dikin û KCK gefa APG dike û li Kobanê pevçûn û kuştina pênc çeteyên DAIŞ'ê. Li Parlamentera Kurdistanê PDK bo gengeşekirina mijara seroketiya Berezenî dicive û li Şengalê hevrêzî di navbera Pêşmerge û YPG li dijî çeteyên DAIŞ'ê. Şanda PYD li Mosko diragihîne ku şandeyê rejîmê ne cedî ye. Berpirsê berê yê HDP li navçeyê Diyadîna yê Agirî Cemkî Bodak li cihê ku şer û PKK û artêşa Tirkî derket bû ji aliyê leşgerên Tirk ve hate kuştin. Li gorî agahiyan ji ber sekinandina şer han koman komek sivîl wek mirtalên zindî çûne cihê şer lê rastî astengiyên leşgerî hatin û ji ber vê yekê şer û pevçûnên derketin holê û tê de çar leşgerên Tirk birîndar ketin. Di bûyerê de berpirsê berê yê HDP li bajarê Diyadîna Cezmî Bodak ciyana xwe ji dest da û nûnerê Komeleya Meya Derê Cenap Olpoga jî birîndar bû. Hate zanîn ku hinek kesên din jî birîndar ketin. Hevseroketiya Konseya Rêvebir a KCK destnîşan kir ku artêşa Tirkî daxwaza pêvajoyeke nû ya şer di destpê kirine û got ku em Yalçîn Akdogan û AKP hişyar dikin, eger hînê li bi agir bilîze wê dawî li xwe bîne û wê tenê xwe bişewitînin. Hevseroketiya Konseya Rêvebir a KCK der barê operasyona artêşa Tirkî û di daxuyaniyeke de got ku li hemberî operasyona artêşa Tirk a mêteger li Tengurtê ve gelê me bedena xwe kir mertal û li ber xwe da. Di encama gule reşandinê li ser gelê me de Serokê Berê yê Rêxistina HDP yê Gayadînê Cezmî Bodak jiyana xwe ji dest da û gelek kesê din jî birîndar ketin. Li gorî nûçeyeke kanala CNN ya Tirkiyê Hevserokê Partiya Demokrata Gelan HDP Selahedîn Demirtaş derbarê şer û pevçûnên li herêma Diyadînê û di civîneke rojnamevanî de ragihand ku me ev bûyer li riya geştî bihîstiye. Eger em bi giştî bixwazin xwedî li pêvajoyê aşitiyê derkevin divê çek bê deng bin û her kes hişyar be. Demirtaş dibêje ku her du alî derbarê şer û pevçûnan li Agirî daxuyaniyeke bidin raya giştî. Demirtaş daxuyaniya Seroketiya Erkana Giştî ya Artêşa Tirkî ya derbarê şer û pevçûnan li Agirî rexne kir û got ku dive ku Seroketiya Erkana Giştî ya Artêşa Tirkî dev ji kar ku ji bo Partiya Dad û Geştpêdanê de dike berde, ji ber ku artêş ê vê welatî ne ya Partiya Dad û Geştpêdanê ye. Di nav şer û pevçûnan de li gundê Goktepe yê Rojhilatî Kobanê pênc çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li gorî agahiyên ku malpera ANHA ya li herêmê ragihandiye çeteyên DAIŞ'ê şeva din li dijî gundê Goktepe li Rojhilatî Kobanê êrîş pêk anîn û şervanên YPG bersev dan û di navbera wan û çeteyan de pevçûnan rû da. Di encama pevçûnan de kêmanî pênc çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û êrîş hate şikênandin. Encûmena Serkirdayetiya Partiya Demokratî Kurdistan PDK bi seroketiya Mesûd Berezanî li peymamê dest bi civîna xwe kir û tê de çavrêkirin helwesta xwe derbarî pirsa destûr û kursiya Serokê Herêma Kurdistanê yek alî bike. Endamê Encûmena Serkirdayetiya PDK Elî Hisên demekê berê diyar kiribû ku civînên wan civîneke asayî ye ku her sê mehan carekê tê lidarxistin. Lê ew civîn di qonaxeke girîng de ye ji ber niha pirsa zagon û seroketiya Herêma Kurdistanê di rojevê de ye. Elî Hisên da zanîn ku helwest û raya PDK dê siba bi daxuyaniya Encûmena Serkirdayetiyê de li ser wan pirsan bê ragihandin. Serokê Herêma Kurdistanê ragihand ku hêzên Pêşmerge ên Kurdistanê karibûn di demeke nêzik de 20,000 kîlometr çargoşe ji destê terorîstên DAIŞ'ê rêzgar bikin. Mesûd Barzanî diyar kir ku şerê DAIŞ'ê ji bo gelê Kurdan waneyeke baş bû. Duh li Selahedîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya cîgerê Wezîrê Bergerî li Almanya Merkel Kribel kir û li şandeyê li gel wî kir. Di hevdîtinekê de şandeya Almanî behsa rol û qurbaniyên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ya li rûbirûkirina terorîstan û parastina pêkhateyên olî û navdewletî ên navçeyan kirin û wê yek xistin û ku rol kirin qurbaniyên pêşmerge bi qurbaniyên xwe de zanîn ji ber ku pêşmerge li şûna hemûyan şerê terorîstan dikir. Şandeya Almanya soza xwe ji nû ve dubare kir û da ku alîkariya pêşmergeyan berdewam bikin. Berpirsê Lîwayê Heyştan yê Hêzên Pêşmerge Re'fet Sergalî ragihand ku îro serê sibehê demjimêrê 5:30 çekdarên DAIŞ'ê li ser riya Herdanê ya bi ser Til Eferê ve bi çekên giran û sivik ji çar aliyan ve êrîş kirin ser çeperên pêşmerge lê rastî berseveke tund hatin û gelek ziyan dîtin. Derbarê ziyanên DAIŞ'ê fermandarê pêşmerge Emîd Feysel Xelkxanî wiha got, Di wî şerî de yanze kes ji wan hatin kuştin ji wan xwekuj bûn û dixwestin bi dizî derbasî nava çeperên pêşmergeyan bibin û xwe biteqînin, lê berî ku bigihêjin ji aliyê pêşmergeyan ve hatin kuştin. Emîd Feysel Xelekanî wiha domand, Ji bilî wan yanze termên ku li cihê şer mane, çekdarên DAIŞ'ê gelek ziyanên din dîtin di encama lêdana balafirên şer ên hevpeymana navdewletî de jî dîtin û du pêşmerge jî bi sivik birîndar ketin. Çekdarên rêxistina DAIŞ'ê êrîş kirin ser du navendên Yekîneyên Parastina Gel YPG li gundekî nêzîkî Şengalê, lê hêzên Pêşmerge û şervanên YPG bi hev re berseva êrîşên wan dan. Fermandarê Lîwayê Çaran yê Hêzên Pêşmerge Eqîd Îsa Zêwey ji çapemeniyê re ragihand ku îro demjimêrê 10 li gundê Gabar ê nêzîkî Şengalê çekdarên DAIŞ'ê êrîş kirin ser du navendên YPG lê ew êrîş tê hate şikênandin. Eqîd Îsa Zêwarî wiha got, Hêzên Pêşmerge û şervanên YPG bi hev re berseva êrîşên wan didin û gelek ziyan gihîştên çekdarên DAIŞ'ê. Li devera Guwêr ya Başûrê Kurdistanê di navbera çekdarên DAIŞ'ê û hêzên Pêşmerge de şerekî giran derketin holê. Fermandarê hêzên Pêşmerge li eniya Guwêr Cemal Mortka da diyarkirin ku çekdarên DAIŞ'ê îşev demjimêr 10 êrîşên çeperên Pêşmergeyan kirin. Heta niha jî şer didome. Berpirsê ragihandinê li Qaçardan ya PDK li Mûsilê Seîd Momzûnî ji malpera xwendina ragihand ku di 24 demjimêrên borî de çekdarên terorîstên DAIŞ'ê 120 zarok li bajarê Mûsilê revandine û piştre ew ji bo perwerdeyê serbaz birine. Ji aliyekî din va jî Memzûyî ameje bi wê yekê jî kiriye ku duh rêxistina terorîsta DAIŞ'ê 21 birîndarên xwe ew ên ku dest û lingên xwe ji dest dane gulebaran kirine. Seîd Mumzoyî got ku çekdarên DAIŞ'ê ew 21 birîndarên xwe li nexweşxaneyên Komarî li Mûsilê gulebaran kirine. Li aliyekî din saziya parêzerên mafên mirovan li Îranê ragihand ku Dadgeha Şoreşa Îslamî ya Mihabadê sê çalakvanên Kurd ku bi dohmeta danîna bomben û amadiya andametiya Partiya Komeleya Zehmetkêşandên Kurdistanê Komele hatine girtin, bi cezayê darvekirinê hatine hukimkirin. Wê saziyê mafên mirovan diyar kir ku heta niha ew fermana dadgehan ji malbatên girtiyan re nehatiye gotin. Roja 22 Eylûna 2010 di encama teqînekê de li Mehabadê danze kesên sivîl ku li manûra hêzên ewlahiyê temaşe dikirin hatin kuştin û zêdetirî 40 kesî jî birîndar bûn. Piştî teqînê rayedarên Îranê ragihandin ku endamên komeleyê ew teqîn pêk anîne û wê tîmê ku ev kar kiriye jî ji aliyê hêzên ewlahî ve hatiye jinûvakirin. Lê komele dibêje ku destê endam û pêşmergeyên wan di vê teqînê de tune ye. Belê temaşevanên hêja navbereke biçûk em vegirin. Alîkariyên heyva sora Kurdistanê digihêjin Kobanê û Şengalê. alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dûnisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mele Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li Çiyayê Agirî gerîlayên pkk êrişî leşkerên Tirk dikin û KJK gefa APG dike û li Kobanê pevçûn û kuştina pênc çeteyên DAIŞ'ê. Li Parlamentera Kurdistanê PDK bo gengeşekirina mijara seroketiya Barzanî dicive û li Şengalê hevrêzî di navbera pêşmergeyan û YPGan li dijî çeteyên DAIŞ'ê. Şanda PYD li Moskoyê diragihînin ku şandeya rejîma Sûrî ne cedî ye. Belê temaşevan hêja derbarî mijara seroketî û hilbijartinên seroketiya Herêma Kurdistanê em niha berê xwe bidin bajarê Duhokê û ji wê derê Doktor Elî Mîranî Mamoste di zanîngeha Zaxo li gel me ye. Doktor Elî tu bi xêr hatî vê bultenê. Mesûd Barzanî dibêje êdî nema ez qebûl dikim ku careke din li ser kursiya Herêma Kurdistanê bimînim. Gelo ev tenê tê wateyek ku propagandeke ji xwe re çêdike da ku vedengekê li civaka Kurdî çêbike? Di baweriya min de prosesiya hilbijartina Serokatiya Herêma Kurdistanê, Kurdistana Başûr, ketiye di qonaxekî zor zor giring de. Berêz cenabê Serok Berzanî ragihand û bi eşkerî got ez ew tişta li dijî qanûnê be ez wê tiştê nakim. Ez ne li gel dirêjkirina mawê serokatiyê me. Ez li hêviya wan partiyên bihêz li Kurdistanê eger ewan gihane çi encamê heye ez ê wê encamê wê qebûl kim. Serok Berzanî di hemî Dîroka xwedanê dibêje ez mirovekî pêşmerge me, pêşmergê Kurdistanê me, qet min ew pile û postên îdarî û hikûmetî min ji berçavê xwe nekirine. Eger partiyên mezin bibînin ku tiştekî nû bikin, ez bi wê qerarê re me û bi wê biryarê de me û bê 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 danûstandin. Belê. Doktor Elî tu bû demeke dirêj e tu li Herêma Kurdistanê dijî û tu li wê derê belkî hinkî Hinek hûrguliyên bêhtir di siyaseta Herêma Kurdistanê dizanî. Tu xweşik zanî ku niha Herêma Kurdistanê rastî êrîşekê tê. Çi ji aliyê Bexdayê ve, hikûmeta navdewletî, çi ji aliyê DAIŞ'ê ve, çi ji aliyên nakokiyên Rojava, çi ji aliyên problemên ku li gel Tirkiye û Îranê ve. Çima Mesûd Barzanî di vê demê de, di vê qonaxeke hesteyar de an hesas de behsa vê yekê dike? Gelo dixwaze ew ku gelê Kurd bêje, na Mesûd Barzanî bira tu ji ser kursiyê nerî? Serok Berzanî ne ku îro behsa vê tiştê dike, berî deh sala û 15 sala jî digot, digot xwe dibînim kesekî kesekî pêşmerge. Bîra min tê berî deh 15 sala hat zankoya Duhokê ez wê çaxê telebê masterê bûm. Jinek ereb rabû got diviya em nama diktorayê çingê cenabê serok çar pirtokê dîroka ku herekê nivîsîne baştirîn pirtok in. Divê em nama diktorayê danê Serok Berzanî qebûl nekir ku ez xwe dibînim kesekî xizmetkarê zanko ez xwe nabînim ku hûn nama bidin me. Ev e yek. Ya duê ev dijminatiya Îranê dike, Tirkiye dike, bi Malikî heta niha jî destê Malikî di gelek tişta de heye û tişta serê herêmê tê. Ev e ne ne tiştekî nû e. Yanî herêma Kurdistana Iraqê ke baştirîn parçe ye, tevgereke zor zor bi hêz tê de heye. Ev şerê heye, ev dijminatiya heye li dijî vê tê kirin, ne ne kurê îro û ne yê duhe û ne siba û di ayinde de jî xilas nabe. Serok Barzanî ji her kesî bêhtir zane. Serok Barzanî ji her kesî bêhtir xemxwarê vê miletî ye. Kesên nêzîkî wî got dema terorîsta êrişî Şingala pîroz kirin got Serok Berzanî sê roja got kesî neyt ne xwarin dixwar ne kes dît sê roja nenivist ji bona bes ew tola miletê Kurd li wan terorîsta veke û ma ma di sengerê şer de heta dawiyê de jî heta ku îro serê sedê 95 ji erdê Kurdistanê zivirandiye ke jimara wê du care rûberê Libnanê yanî ew tişta Kurdistanê di xîlalê va sê çar heyva de zêdetirî 20,000 kîlometr çarkoje ye murabbe e. Serok Berzanî nabîne ku illa serokatî ji bona wî be an ji bona yekî dî be her tişta di perjewendî û di xizmeta miletê gur ew xwe dibîne kurê Kurdistanê. Ew xwe hatiye dayikbûna wî sala 46ê di bin sîpera alaya Kurdistanê li Komara Mehabad bû. Ew ê rojekî ev tiştê wisa ji xwe re nekirine xem, xwe dibîne bi tir xizmetkar û kurê vî miletî ne ku illa postê serokatiyê de be. Helbet miletê me noke niha gelekî pêwîstî mana Serok Berzanî ye çimkî em niha di qonaxa dewletbûnê de ne, ragihandina dewletbûna Serok Berzanî serê rimye di vê projeyê he danî. Ev dewletên he hemû vê tiştê dizanin, dixwazin Ku Serok Barzanî xwe bide bide milekî ji bona ew xewna miletê Kurd li Başûr pêk neyê ev tiştekî hatiye naskirin tiştekî miletê Kurd hemû pê hişyar bûye ev e we dike miletê Kurd Belê ji kerema te min dixwest pirseke din jî cenabê we bikim. Gelo di texmîna te de heger hîro ku Barzanî dûrê kursiyê keve vê ev tişta rastî destûrê were ye eger di riya perlemanê de çareser bibe Ew ê bibe hilbijartineke normal wek çi komkare ku hilbijartinên xwe çêdike. Çêbû berî niha hilbijartin çêbû Serok Berzanî zêdetirî sedê rêje serê sedê heftêj seda anîn û çi rêjeya çêbû hilbijartin çawa çêbe Serok Berzanî her helbet ew ê rêjeya ji hemû kesî bi tir bîne û dema nema wek serok jî serok yanî wek pilekî îdarî kargîrî nema Serok Berzanî her her serkirdê vî miletê heye ne ji bona parçekî bi tenê yanî bi hemû zanin Berêz Ocalan gel cara elan dike ku rolekî wî herî mezin heye proseya aşîtiyê li Bakur heye Kurdistana Rojava em hemû zanin Dewrekî rolekî herî giring gêrid leyîzê. Di berleman hineka tevgera goran êkêtiya ewan digo ege sîstemê berlemanî bi wek Iraqê bi baştir e bila yanî ewan bîro boçûnên wan kesan e. Di ya dawiyê de ka ew piraniya wan partiya partî bi xwe kayê çi biryarê bide Serok Berzanî bi xwe ne yanî ya ji hemiyê giringtir ne hinde wisa Xem ne dewsa yanî hatiye girêdan bi kursî wek van serokên van partiyê dî an serokên dewletê ereb ya wî ya xewna wî miletê wî tena bi milet ew dîtir êş û jara bibîne ew pêwîst e ba serok Berzanî ege serok bi age serok nebe serokatiya wî di dilê her însanekî kurd e min dibawere Kesê neyarên wî bêhtir rêzê lê digirin ji kesên alîgerê wî. Yanî ji bona 40 milyon însanê Kurd bûye simbelê berxwedanê. Her însanekî, her welatekî, em hemû dizanin Amerîka John Biden bi telefonekî Serok Berzanî telefonekî bi wa re kir, ew teyarê Abarçî hatin hewara pêşmerge hatin dijî van tîro. Ew ew dewlete ev ew ev ew wê wê rêzê wê teqdîrê nadin her kesî. Serok Berzanî playa wê dilê xelkê de meztir e. Gelekî wê dem bixwe gava ku em behsa bandora kesayetî an şexsiya Mesûd Berezanî bikin çi ji aliyê Kurdistanî ve û çi ji aliyê cîhanî ve. Gelo ez dixwazim li vê derê ji dema şoreşa Eylûnê malbata Berezanî li ser desthilatdariya Başûrê Kurdistanê dike çi ji Nemir Mela Mistefa Berezanî û niha jî lawe wî. Di texmîna te de vê ev hilbijartinên ku ji pêr re çêbibin wê desthilatdarî ji mala Berezanî were standin? Na kekê min Partî Demokratî Kurdistanî mezintirîn partiye bi hêz e li Kurdistanê di hilbijartina xuya ye. Partî Demokratî li Kurdistanî ew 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 ji bona ew ye serkirdê partî Serok Berzanî ye. Yanî eger Serok Berzanî nebe partî Partiya Demokrata Kurdistan ew ê kesekê dî Û mala binemala Berzan ne şoreşa Eylolê di 61ê, 1914 de Şêx Ebdilselamê Berzanê ketibû mamê serok yê mezin. Sala çardê de li Mîsilê hatiye sîdarkirin ji bona qediya doza miletê Kurd Şêx Ehmed, Mela Mistefayê Rehmetî her yanî binemala Berzanî. Hatine wek xizmetkarê gelê Kurd li her cihê. Nûredîn Zazayê rehmetî sala 1943 ji Kurdistana Sûriyê xwe li sinor de hat gundê Sihêla bes ji bona Berzanî Nemir bibîne salê çila de yanî berî heftê sala. Binemala Berzanî ne ku wek van partî de keseke bi tiştekî hatiye girêdan 24 şehîd ji binemala wan çûne 8000 însanên mirovên wan ji êla wa çûne. Îro îro sengerê di şêr de zêdetirî 20 û 24 pênc kesin kurê serokin û neviyê serokin biraziyê serokin di şêr de piraniya sengera serkirdên va sengera her ew in yanî Mesele ne mesela kesek e û hatiye û dixwaze ku mecdekî an tiştekî bike yan jî sibehî ji destê wî derkeve. Ne wiha ye. Ne wiha ye. Miletê Kurd xudan dîrokekî baş dizane. Belê, li vê derê dixwazim min tiştekî din jî ji te pirs bikim di behsa di dema ku behsa hilbijartinan û vekişandina Mesûd Berezanî li ser desthilatdariya Herêma Kurdistanê, mala Kurdistanî bi pêwîstiya wê bi Kongreya Netewî ya Kurdistanî heye. Û niha jî hinek nakokî di navbera pdk û YNK jî çêdibin. Di texmîna te de wê pêwîstî bi çi re be? Ji hilbijartinan re be bo Seroketiya Herêma Kurdistanê an ji Kongreyên Kurdistanî re be? Di baweriya min de ne yanî YNK min rêz û teqdîr ji xebata wê re heye. Yanî ez nizanim hindek tişta wiha dikin ez nizanim. Kesek hebû çete bû Pere ji rijêma Iraqê standibûn, ew jî serkirdekî wê ser çar pênc taya leyîst û şerekî baş ji bûna wî kirin û nizanim ewan çi divê serkirdekê wa gotibû Se'dî pê re gotibû mane hinekî dî jî hene ew Heşdî Şe'bî kêne serokatiya herêmê got ji me re hene pela bî dikyomênta bîne bes tu bîne ew kesên ku pere ji dijminê me stênin dan baş bî zû heta îro jî nikariye Yanî qet perawerdikirin muqarene nêvbera nê partî û YNK nayê kirin min rêz ji hemû partî Kurda re heye û ji bona yekîtiya ew kongirê netewiya Kurd kes wek Partî Demokratî Kurdistanê wek Serok Berzanî ne hêvîdar û dilniyayê ku Pestina vê kongiriyê bes evê kongirê bi xwe jî hindek mercê xwe hene. Nabe partiyek jê bêje bi xwedê divê nîvê kongir ji me be wek ku PKK dibêje. Ev tişta he nayê qebûlkirin. Bes ez dibêjim ew hestê neteweyê gur û germî yê ba Serok Berzanî yanî eşkere bûye kes dîtir nikare muzawedê bike, kes nikare bi van şanogeriyên xwe yê yê bêtam û bêmene îro bikarin van tiştê hev bikin xuya ye bi enternetê, Facebookê, malperên civakiyên yanî hatiye xuyakirin kî xwedanê proja dewleta netewî ye û kî ne ew kesê ku ji bona perjewendiyên xwe yê kesayetî, partîtî destê xwe dikine destê rijêmên Kurd da re ew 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 rijêmên dijminatiya miletê Kurd dike, dijberiya miletê Kurd dikin. Ev e tiştekê hatiye hesimkirin, hatiye beyanîkirin. Kes nikare dîtir muzawedeyê wan tişta bike. Helbet em bi gel li gel Êkîtiya Miletê Kurd in, ew partiyê çiqas şaşiyê bikin. Hemû partî çi partiyê mueqem nînin. Partî hemû kêmasiyê wan hene, kesên baş tê de ne, xirab tê de ne. Îşellah em umîdewar in ew başiyên Kurda destê xwe bikin destê yek de, ew kesên muzawid, ew kesên ku ku Jiyana we li ser tenaqudata hatiye avakirin ew kese paş da vegerin û binçav bibin û nemînin dîtir. Belê Doktor Elî li vê derê jî dixwazim hîn pirseke din. Di warê siyasî de û hîn warê din de jî Serok Berezanî gelek gavên girîng û baş li ser doza kurdî avêtin çi ji Başûr re û çi ji parçeyên din re jî. Di texmîna te de heger ku şûnwarek li şûnê wî hebe, şûna Berezanî bimîne di riya hilbijartinan de, tê têkiliyên xwe wê li cîhanê re baştir bin wek Berezanî? Wellahî Serok Berzanî esasekî herî xurt daniye. Yanî çi kesê bê hilbijartin ji partî bi ji partî nebe, ji binemala Berzana tekoşer bi ne ji wa bin, Serok Berzanî binemayên herî herî baş ji bo têkiliyayê ji derve kirîne. Dîroka dîroka doza kurdî me xwendiye. Yanî Serok Berzanî bi xwe carekî ez amade bûm li zankoyê got ku bi xwedê wextê salê heştiya me dixwest ew dergevanên Mozexanên sefaretên dewletê ecnebî bibîn ku me nedikarî ku îro ew têne cem me û ew daxwaz dike ku me bibîne. Em hemû dizanin yek kesekî ser astê dinyayê wek Babayê Vatîkan yanî bi saete bi serok re dirûyîne. Kesên serokên Amerîka wan tên seredana yanî Herêma Kurdistanê ketiye di astekî herî bilind de bûye leystokvanekî serekî ji bona Ev tiştê niha li deverê tê kirin li vê herêmê bi giştî herêma Rojhilata Navînê dikin. Yanî ew kesê werê jî îşallah ewe jî li ser her me divê ku Serok Berzanî berdewam bibe. Ev e omêda xelkê ye. Eger çû hat Serok Berzanî qebûl nekir, ez dibêjim ew kesê bi êl ser wê şopa Berzanî, bi êl ser wên bîroboçûnên Serok Berzanî bi ku miletê me bigihê berr li eman, bigihê xilas, dewletbûn, dî îdî bes e van nakokiyên wela ma Ebadî ho got, Malikî ho got, îdî ho got. Belê ji bajarê Duhokê Doktor Elî Mîranî mamoste di zanîngeha Zaxo de gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevan hêja şandeya Partiya Yeketiya Demokrat PYD li gel li Mosko ragihand ku şandeya rejîma Sûrî pirsgirêkan dixe civînê de. Her wiha şandeya PYD di daxuyaniyekê de da zanîn ku şandeya rejîmê sedemek ji sekinandina civînan Mosko bû û helwesta wan hişt ku hêviyan li ser vê kongreyê hatibin girêdan pûç kirin. Em ji hêla Wezareta Derve ya Rûsî ve bi awayekî fermî hatin vexwendin da ku em mijarên Mosko yek berdewam bikin û me li hev kir ku du roj bo civînên rikberiyê bin û du rojên din bo civîna rikberiyê li gel nûnerên rejîmê bin. Di civînên me û rikberiyê de em gihan yek nerînê ku helwesta rikberiyê bide. Lê di rojên sêyemîn û çaremîn de û di civîna me li gel rikberiya Sûrî de me dît ku rejîm ne cidî ye ku krîza Sûrî çareser bike. Her wiha û ji ber helwesta rejîmê me di roja sêyemîn de daxuyaniyek derxist û me helwesta xwe eşkere kir ku rejîm naxwaze bi me re bi çareseriyekê gihîne. Nerîna me li ser nûnerên rejîmê bi cih hat. Û me nikarîbû ku li ser benda yekemîn ji her pênc bendên programa me li gel wan li hev bikirana û nûnerên rejîmê dikarîbûn ku helwesta me bin pêk bikin û ya xwe bi ser bixin. Em wek nûnerên Rêveberiya Xweserî û Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, spasiya Wezareta Derve ya Rûsî dikin ku niyeta wê derbarê gelê Sûrî û yê Kurd li Rojava baş in û em hewldanên wê ku her du aliyên Sûrî, rêkber û rejîmê bi hevdu gihînin temen giran dinirxînin. Her wiha em spasiya Wezareta Derve ya Rûsî dikin ku ew bi hemî derfetên xwe li ser rawestandina xwîna Sûrî kar dike. Û em tekez dikin ku eger rejîma Sûrî siyaseta xwe neguhere û tenê kuştinê ji xwe re dike çareserî, krîza Sûrî jî çareser nabe. Endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurd li Sûrî Ebdulbaqî Yûsif derbarî mijara Enekese û nakokiyên di navbera her du aliyên Kurdî de li Sûriyê ragihand ku Enekese ne bi awayekî rêkeftinî hatiye avakirin û dive pîvanek were çêkirin da ku encûmen careke din çalak bibe û di berdewamiya axaftina xwe de Yûsif da diyarkirin ku tev deme xwe dûrî pirsa Kurdî xistiye. Çawa biryar tê standin ew di rêkî rêkeftinê ve ye. Lê encûmen ne bi rengekî rêkeftinî çêbûye. Ême dixwazin nû em vegerin avakirina encûmen, em dibê gereke pîvanin bêne danîn. Ew pîvanê ha mebesta me pê yanî her partîk li gor meznayiya xwe, li gor rolê xwe, li gor çalakbûna xwe, li gor nerîn û wek dibê boçûnê xwe rê jê re vebê yanî temsîl jê re çêbibê. Yanî wextê biryarê me tewafuqî ne bi vî rengê ha û hemî partî yanî weke dibê bi dengekî de ev na dikê gelek cara tatîl çê bibê. Ji ber wê yekê em dibê bere em pîvana deynin. Pîvana deynin ji boy estengayî çê nebên, ji boy encûmen çalak bibê ev in daxwaziyê me. Rast e, ev yek îroj kêşa ye di navbera Encûmenê Neştemanî Kurd û di navbera Tevdemê de, bi taybet îro Tevdem xwe dûrî pirsa Kurd dike. Yanî hin mefahîm tênê holê, ev mefahîm di qamûsa siyasî de bi rastî tune ye. Li cem hemî miletê alemê di qamûsa siyasî ilmî de tune ye weke ummet dîmoqratî ye, şuûb dîmoqratî ye. Ev tiştê hane bi rastî wek gotî tişta tevlûhev dike. Ji ber wê yekê jî nikarê tefahumê bi Encûmenê Neştemanî Kurd re bike û ev yek ji wek gotî kêşê em dibînin. Lê ev ne em zanin dewafî'ê wê çi ne û ev arayê berê terh dikirin her bi paş ketin û bi ser nakevin. Berê jî digotin ême em qebûl nakin hûn bê sînor hene di navbera Kurdistan, Kurdistan yek e. Digo em ê dewleteke Kurdistan ava kin. Îro tiştê ew de'w dikin êdî kêmî kêmî hikimzatî ye yanî. Ne ne bi serdemê re, îro serdem bêhtir rê vekiriye ji milete û ji kêm netewe mafê xwe bistênin heta ser estê federalî. Ji nû me vedigerênin mefahîmnî dîtir. Di bahweriya min de ev mefahîmê çewt nikarin bi serdemê re bimeşin. Bêhtir nerînê Encûmenê Neştemanî Kurd wê bi ser bikevin. Rast e em îro astengayiya dibînin lê dema bê Wê rê vekirî bê rastî her bi ser dikevê. Belê temaşevanên hêja derbarî mijara Kongreya Moskow em niha berê xwe bidin Berlînê û mîvanê me ji wê derê Birêz Hisên Çelebî rojnamevan ji bajarê Berlînê li gel me ye. Birêz Hisên tu bi xêr hatî vê bultenê. Hinek çavdêr dibêjin gelo guneh çi ye tevî ku gelê Kurd, gelê Sûrî bi tevahî bi çekên Rûsî têne kuştin lê guneh çi ye ku çareseriya krîza Sûrî ji Moskow be? Ew bi xwe kesî ti hêvî li Moskow girê nedane ku wê çareseriya mesela Sûrî a şoreşa Sûrî tu dixwaze çi navî lê bike wê li Moskow be. Yanî di baweriya min de Rûs bi xwe xwe dinabînin ku wê wê çareseriyê bidin vê meselê. Rejîma Sûrî bi xwe ti hêviyê di Moskow dinabînin ku vê meselê çareser bike. Ew kesê ku çûne Moskow ew bi xwe di xwe dinabînin ku wê çareseriyê ji meselê re bikin. Lê Moskow dixwaze hew bide xuyakirin ku dibêje va ez li vê dê me. Ev kesê kesê ku çûne dixwazin bide xuyakirin ya xwe bikin wek yanî mumesilê ê ê miletê Sûrî. Lê ez bawer im Moskow ti carî çareser nake ji ber Moskow alîgerî rejîm wek tê xuyakirin wek te kerem kir ana miletê Sûrî bi sîlehê Rûsî bi çekê Rûsî tê kuştin. Îro ev bombeyê ku bi ser milet tên xwarê ew heme çekê Rûsî ne. Îro yanî ê gi vîto gidan wê gidan mesela a çaresera siyasî ji bo mesela Sûrî bi xwe Rûs bû di carî vîto pêk anî. Belê. Birêz Hisên PYD bi awayekî fermî ji hêla Wezareta Derve ya Rûsya ve hate vexwendin da ku beşdar be li Kongreyê Moskow. Ew ya jî dibêje ku em çûne wê derê ye da ku em doza Kurdî ya Sûrî li wê derê çareser bikin. Di texmîna te de projeya PYD wê li Moskow çareser bibe? Ew xwe ew qelsîk ji mesela Kongra Mosko ya hevdîtina Mosko ew ku Mosko bi xwe kesayetiya dawet dike. Ew bi xwe wa dineqîne, ew xwe dibêje ev em ê bişînin dû vîna, em naşînin dû vînê hanê. Mesela kurdî kesek îro bi navê kurda çûne êk bi zimanê kurdî diaxivin bi rastî ti ecenda wayê kurdîtiyê tune ne. Îro ranehiştin çi proyekta kurdî bi xwe re nebirine. Lê dibêjin li wê dê Yanî tev tişt tê xuyakirin dibêje çi çareserîk hebe ji mesela Sûrî divê ne ser esaskî ku heqê kêmnetew bidin wana divê heme em heme miletê Sûrî heme miletê Sûrî wekhevîk di nav me de hebe. Kurdêk îro ew êk ez nabêjim Kurd ez dibêjim êk bi zimanê Kurdî diaxivin û berê xwe danin Mosko îro beriya ku herin bi xwe zanin ku rejîm ne êk çareseriyê bi divê mesela hanê beriya ku herin Yani ez xwe dimînim matmayî ma çima çûna Mosko ji bo çi? Madem kî hûn heme ji firokxanê rejîmê derdikevin ji Qamişlo biçin Şamê bi madem kî êk kesek hûn li derve rûniştîn hûn karin çi saetê vegerin Sûrî. Hûn karin hevdîtinên xwe li Sûrî bi xwe bikin û nehewcî hûn berê xwe bidin Mosko lê ez bawer dikim ti ev rolek ji wa tê xwestin gi vê rolê bilîzin gi xwe wilo bidin xuyakirin. Belê birêz Hisên ew Kurdên ku tu dibêjî li beşdarî Kongreya Moskow bûn. Di aliyekî din ve wana daxuyanek derxist û spasiya hikûmeta û Wezareta Derve ya Rûsya dikin. Di texmîna te de ev tê wateya çi? Eca ewna li bendê têkiliyên xweş in bi Rûsya re çêbikin? Ev xwe ev kesê han û rejîma Sûrî jî û çi kesê hevalbendê wana wek yekî bin av bibe û destê xwe tavê qişikekî hema ji bo bin av nebe. Yanî kî ji war bişîne kî bişîne dû wana îtîrafkê ba bike, bi nasnama wa bike wê herin li kwî dekê bi yanî li dawyayê dinyayê be. Îca çilo rejîmek ku îro rol û bandora wê xurt û tûj li ser mesela Sûrî heye, ew bi xwe dibînin ku ev dewleta Rûsî piştgirî piştgiriya wa dike û di wê baweriyê de ne wê rejîma Sûrî hema tim û tim ji wa re hebe û tim li ser desthilatê be. Yanî ev mesela spasiya vê dewleta han dikin. Xwe cê jê şermezariyê ye. Ji ber ev dewleta hanê destî wê gemar û qirêj di mesela Sûrî de heye. Îro Rûsya li alîkî dinyayê maye û Ewropa û ev kesê kesê bi mafê mirovan li aliyê di dinyayê mane. Kurd mixabin lê ev kesê gi çûne mixabin alîgir û hevaltiya Kesan dikin gi gi pir xerabiyê li li mesela Sûrî dikin, li Kurda dikin. Îro Kurd hûn dibînin heme herêm vala bûye, dever vala bûye. Ev kesê han gerek ji xwe bipirsin ewilî em meseleyê navxweyî em çareser bikin û dû re em li li qezencê ê ê diplomatîk li derve bipirsin. Belê birêz Hisên piştî ku PYD hate vexwendin û beşdariya kongir kir, gelo tu bi min re nabînî li gorî şopandina te wek rojnamevanek ji aliyê Ewropa ve tu bi min re nabînî ku PYD hewl dike belkî pênasîneke xwe wek projeya rêveberiya xweserî li erdê bisepîne û ji welatekî mezin wek Rûsya werbigire? Ew bi xwe ejenda Rûsî bi rejîma Sûriyeyê. Rejîma Sûrî îro çi dixwaze Rûs piştgiriya wî dikin. Rejîm û bi xwe PYD wek partîk Kurd ew bi xwe nabêjin em Kurd in jî heya navê wan jî navê ku yanî gotina Kurdîtî tê tune yê projektê wan ya Ev îdara wayê zatî bi xwe tişkî kurdîtiyê tê tune ew bi xwe tişkî ji kurdar naxwazin. Îro tiştê ku dixwazin dibêjin demeke em ê pê derbas kin sibe girejiyên bi ser ket ge em wek xwe man ji xwe em dimînin em wek xwe nemînin ji xwe em dîsa didin dist rejîmê. Îro tiştê ku li deverê dikin heme yanî rejîm bi heme bi hêza xwe heme bi Bi hemû rengî heyî di do pêrê hanê heftê mehê roj salvegera çêbûna Partiya Be'es bû, PYD ne xuya kir û ne hêzên wê xuya kirin di wê roja han de rejîmê tiştê xwest ki kir yan tiştê gi dixwest li erdê dike PYD wek dixwaze têxe serê miletê Kurd ku rejîm îro tineyî li vê devera hanê lê rejîm bi xwe û piş û Rûs bi xwe ew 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 PYD nabînin û ne hêza wê jî dibînin. Belê ji paytexta Almanya Berlînê birêz Hisên Çelebî rojnamevan gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevan hêja dewrbarî rewşa meydanî li Sûrî hîtûhara ragihandin ku hêzên rejîmê bi bermîlên teqîner taxên El Ensarî li bajarê Helebê toparan kirin û bi encamê de hejmarek kes kuştî û birîndar ketin. Agahiyên bêhtir di rapora bê de. Li Rojhilatî Şamê ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan hejmarek ji avahiyên rejîmê yên li taxa Cober kontrol kirin û hate diyarkirin ku bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa hêzên Yekîtiya Ejnad Şam Bersiva hewldana derbasbûna leşkerên rejîmê li Eniya Teybê dan. Di heman demê de hêzên rejîmê taxa Cober bi mûşekan armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Hevdem li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon a Rojhelat, Artêşa Rizgarkirina Şamê di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê kampeke leşkerên rejîmê kontrol kirin û di encamê de deh leşkerên rejîmê hatin kuştin û di tankên wan hatin hilweşandin. Ji aliyê xwe ve Artêşa Îslam diyar kir ku wê xalên rejîmê yên ku li bajarokê Milêha bi cih bûne bi moşekan topbaran kirin bê ku encamên wê werin naskirin. Li Helebê firokeyên rejîmê taxên Meadî û El Şear bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de bêtirî 31 welatiyên sivîl ku di nav wan de jin û zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan û hejmarek mezin birîndar ketin. Her wisa firokeyên rejîmê navçeyên Meydana El Milh û Qubbet El Jibbê yên li taxa El Neyrab bi bermîlên teqîner armanc kirin. Û hate zanîn ku çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên madî li wan deveran çêbûn. Her li Helebê li taxa Meşarqê, ketîbeyên Artêşa Azad dane diyarkirin ku wan rêbendeke hêzên rejîmê bi mûşekên cehennem topbaran kirin û hemû leşkerên li ser kuştin. Her wisa li derdora Seraya Helebê li nêzî Mizgefta Sultaniyê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hin jêderên meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê xaleke leşkerên xwe yên li navçeya Seb'e Behrat bi şaşîtî topbaran kirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Heyva Sora Kurdistanê kampaniyek ji bo berhevkirina alîkariyan ji bo Kobanê û Şengalê dest pê kiriye, komek ji wan alîkariyan jî gihande herdu navçeyan. Li gorî ku hatiye belavkirin ew kampanî tenê li Almanya bi rê ve çûye û tê de pênc otombîlên li hawarçûnê û di du nexweşxaneyên gerok û berliherkirineke taybet bi hilgirtina derman û ku tê de pêwistiyên bijîşkî yên jî hatine komkirin. Ew alîkarî ku niha gihandina Kobanê û Şengalê bi vî awayî hatine parevekirin. Çar otombîlên li hawarçûnê û nexweşxaneyeke gerok ji bo Kobanê hatiye şandin, yek otombîlên li hawarçûnê û nexweşxaneyeke gerok û parlegereke taybet bi dermanan ji bo Şengalê hatine şandin. Bi beşdariya hemû çaxan wê îro li Qamişlo civîna giştî ya Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê tê de darxistin. Ev civîn li gorî siyaseta hundirîn a Yeketiyê. Civîn piştî şeş mehan li dar ket û li gorî Serokê Yeketiyê Dilawer Zenkî ev civîn wê lêvegerek be li ser dema bihûrî û wê karê Yeketî bê nerxandin. Li aliyekî din Zenkî ji Orient News re tekez kir ku naveroka vê civînê dê asta rewşenpîrên Kurd jî were gengeşekirin. Belê temaşevan hêja ji navçeyên Kurdî me ev çend kurte nûçe û çalakî ji we re berhev kirine di rapora bê de. Em bi hev re temaşe bikin. Li Efrînê 122 şagirtên ziman ên herêmê bawernameyên zimanê Kurdî yên hersê astan wergirtin. Weqfa Jina Azad a Rojava li bajarê Qamişlo, sêyemîn şaxa dibistana dayikê ya Arî li taxa Kornêş vekir û wê zarokên temenên wa ji sê heya şeş salî di vê dibistanê de werin perwerdekirin. Navenda Tenduristiyê li bajarê Til Temir û temê hemû kêm derfetiyan alîkariyên xwe berdewam dike. Her wisa tê zanîn ku ev navend 11 bijîşk ku di nav wan de bijîşkekî ji Katalonya û yek ji Kenedayê lê kar dikin. Li Dêrikê Desteya Perwerdeyê a Herêmê bi hevkariya Tevgera Ziman û Yekîtiya Mamosteyan re akademiyek perwerdeya zanîst di merasîmekê de vekirin û wê di vê akademiyê de korsên ziman jî bêne perwerdekirin. Desteya Rêveber a Herêma Cezîrê di civîna xwe ya asayî de komîteya ji bo piştgiriya projeya ji nû avakirina Herêma Kobanî ve ava kir. Rêxistina Alîkariyan a girêdayî Desteya Karûbarên Civakî ya Herêma Kobanî madeyên xwarinê li 53,000 welatiyên bajêr belav kirin. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Li Çiyayê Agirî gerîlayên PKK êrîşî leşkerên Kurd dikin û KCK gefa AKP dike û li Kobanê pevçûn û kuştina pênc çeteyên DAIŞ'ê. Li Parlamentera Kurdistanê PDK bo gengeşekirina mijara seroketiya Barzanî dicive û li Şengalê hevrêzî di navbera pêşmergayan û YPGan li dijî DAIŞ'ê. Şandeya PYD li Mosko diragihîne ku şandeya rejîma Sûrî ne cedî ye. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe ya îro heta bultena siba her şad û bextewar bin.